35 hunermend, sê komên folklorî Kurdî di yekem çalakiya Liqa Dihokê ya Sendîkeya Hunermendên Kurdistanê Rojava beşdar bûn. Berî anha em wek milet mafê me tune li ser axê em jî karî û barî xwe bikin. Dema em Rojava bûn bêguman. Lê anha em me hevgirtinek çêkir. Û sendîka xwe em didin nasîn vî miletî û milet jî gelekî kêfxweş e û cihê razîbûnê ye. Hunermendên xwedan serpêhatiyeke dirêj li gel hunermendên genc her yek berhemê xwe dide pêşandan. Ahengeke wisa destpêka vî karî de gelekî xweş bû bo tearifa hunermendê me yî li Duhokê li Başûrê Kurdistanê. Hunermendê me yê Rojava hemî bi hevdu re hevnas bikin gelekî giring û muhim e. 10 hunermend ji bajarê Dêrkê stranek ji bo giyanê hunermend Cemal Se'dûn pêşkêş kirin. Hunermendekî Rojavayê mamosta bî. Me dixwast vê stranê em bidin xuyakirin ji ser ji mamostayê Rojava re ji me hunermendê di Rojava re yanî ev strana ne ku cemaî hatiye li ser navê rehmetî hatiye. Me dixwast em bidin xuyakirin weke hevgirtikî di nav me hunermenda hemiya de. Şanoyek bi navê Penaberî bo Bihiştê di ahenga Kempa Domîz de hate pêşandan. Hunermendên karê xwe cuda ji hev bi rê ve dibirin di salên berê de, niha biryar dane ku ji vê çalakiyê de êdî karekî hevbeş bikin da ku hunera Kurdên Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Domîz.